Belê temaşevanên hêja em ê vê mijarê bêhtir gengeşe bikin li gel mamoste Ronî Elî nivîskar û rojnamevan ha mêvanê Stûdya Arkê dema te baş be mamoste Ronî. Spas. Em ê bêhtir şerê navçeya Cirablîsê li gel te em ê gengeşe bikin. Di destpêkê de derbasbûna Tirkiyê ji bo navçeya Cirablîsê ji nişkê ve tu çawa dixwîne tu wekû nivîskar? Gelekî spas û silavên min ji temaşevanên we re. Bi rastî eger em ji dengkirina Joe Biden de dest pê bikin ya ku îro digot, digot em li pişt Tirkiyê ne di şerê we li dijî terorê û li dijî çekdarên PKK'ê. Eva dibe cihê xwendinekê, cihê sekinandinekê. Gotina wê tê wê wateyê ku projeya Tirkiyê ya ku pê radibe beşek e ji projeya dewletên zilhêz yanî yê ku destêwerdanê din di Sûriyê de dike û li vê jî merî digê wê xwendinê ku ti nexşeyên çareserkirinê ji paşeroja Sûriyê re heta niha diyar nabe. Ev ji alîkî de. Ji alî din Tirkî dewletek e dixwaze berjewendiyên xwe biparêze. Eva ji mafê wê ye. Lê ez dibêjim tiştek li Tirkiyê rû da piştî ku ew hewldanên ku dixwastin înqîlabekê, guhartinekê di tendir Tirkiyê de çêbikin, Tirkî kete astengiyekê. Ji dibe ku îro ji wê re derfet hatibe, bi taybet ji serokkomarê wê re derfet hatibe ku xelkê Tirkiyê bi hin tiştên derva mijûl bike. Yanî çavê xelkê Tirkiyê bide derva. Wê ew çavanê jî çawa herine derva? Gerek ew rayedarên Tirkî berpirsiyarê wê karekî bibînin ji bo ku ew xelkê çavê wê bidine derva. Ez dibêjim derfet jî hîro hat ku Tirkî piştgiriya hin hêzên opozisyona Sûriyê bike, ew hêzên di bin baskên wê bi xwe de yanî û derbasî hundirê Cerablusê bike. Tirkî di vir de di sê tiştan bi dest xwe ve tîne wek berjewendiyên xwe. Yek jê dixwaze qutbûnekê di navberê herêmên kurdî de çêbike. Di du dixwaze tim gurkirina şerê navxweyî di hundir Sûriyê de bi kar bîne. Yanî ev jî beşek e ji wek dibêjin yanî birêveberiya astengiyên Sûriyê wek bi erebî dibêjin îdaret el-ezmê. Ya dîtir Tirkî dixwaze di hundir gurkirina vî şerî de him çekdarên DAIŞ yan kesên tundrew di hundir Tirkiyê de bi xwe de wana gur bike û tê ve de bi ber vî şerê Cerablusê de û ew jî bibe wek mehrekakê ji wan re û li hember wê jî gerîlayên pkk bi xwe jî derbasî wî şerî bin di wir de di nav hev de karibin hevdu tesfiye bikin yanî eva Tirkî jê re ev tişta muhim e lê ez dibêjim ya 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 ku merî li bal xwe wîne û li ser rawestê ew e ku hîro Sûrî bi tev de hatiye dagîrkirine. Yanî çi ji aliyê Rûsya bê, çi ji aliyê Emrîkana bê, çi ji aliyê Tirkiyê bê, çi ji ev çekdarên ku yanî ma destê wan dan û dagirkirin çi? Eger hêzeke heta netewî bê ku gavê bi destên derva di hundir welatê xwe de projeyan bi kar wîne ev jî beşeke ji Baş e mamoste yanî ji ber çi ji ber çi Tirkiye ji nişkê ve derbasî navçeya Cerablusê bû? Ji ber tiştê ku li Cerablusê jî çêbû ne tiştekî berê projeyeke wê hebû. Te dî li Minbijê şer pêk hat û di navberê Hêzên Sûriya Demokrat û di navberê DAIŞ de. Piştî wê hewldana ku derbasî Cerablusê bin, Tirkî jî ev derfet ji xwe re bi kar anî wergirt û derbasî. Baş e, di destpêkê de te behsa te behsa seredana Joe Biden ji bo Tirkiyê kir. Joe Biden di seredana xwe de piştgiriya Tirkiyê kir ji bo derbasbûna wê nav navçeya Cerablusê. Her wiha hevpeymaniya navdewletî jî piştgiriya piştgiriya Tirkiyê dike ji bo derbasbûna navçeya Cerablusê. Xwendina te ji vê yekê re çi ye mamoste Ronî? Ez dibêjim di di yanî di naverokên projeyan de li ser tiştên hûrik nasekin ranawestin. Belê. Naverokekê di bin navnîşana şerê li hember DAIŞ, şerê li bin DAIŞ, li beramberî DAIŞ. Hêjar di ev evî şerî de hin projeyên piçûçik jî hene li gor her dewletek çawa ji xwe re bi kar tîne. Tiştê hîro xelk û hêzên navdewletî û civaka navdewletî li ser wê li hev kirine ku di hundir Sûriyê de şerê terorê were kirin. Lê ez dibêjim. Ew bi xwe jî yanî ew lihevkirina jî di bin sîbera ku kanibin îdara ezma Sûriyê bikin çimkî heta rojên hîro ti hêzên navdewletî negihîştine wê wê yekê û li hev nekirine li ser çareserkirina paşeroja Sûriyê. Belê mamoste YPG û PYD li dijî vê yekê radiwestin li hember wê jî Amerîka piştgiriya Tirkiyê dike ji bo şerê rêxistina DAIŞ'ê ya ku her wiha PYD jî li wê navçeyê ne. Beriya niha jî Amerîka piştgiriya YPG'ê dikir ji bo şerê Minbicê. Yanî ev yek tê çi wateyê? Yanî ha Amerîka li gel kê ye? Beriya niha piştgiriya PYD'ê dikir niha piştgiriya Tirkiyê dike. Amerîka li gel berjewendiyê xwe ye. Li ger projeya ku wê ji xwe re danî. Ti carî Amerîka piştgiriya PYD ya siyasî nekirî. Amerîka hewldanên wê û dengkirinên wê û ragihandinên wê di wê wateyê de bûn ku em çekdarên YPG weke destek ji xwe re dibînin, dostên me ne di şerê li dijî terorê de. Ti carî nedigotin em bi projeya Ku ev hêzana dixwazin bi serî bînin ti carî ev yek destnîşan nedikirin yanî. Mamoste, me behsa piştgiriya Amerîka ji bo Tirkiyê di şerê Cirawirsê de me dikir. Di nerîna te de wê çi guhertinê li ser erdê çêke? Dîsa ez dubare dikim dibêjim, ez dibêm guhertinên bingehîn di Sûriyê de girêdayê bi lihevkirineke navdewletî û bi danîna nexşeya paşerojê li di hundir Sûriyê de. Eger ew yek bi ser nekeve û neyê ser mêza guftugoyê, ev tiştê li derdorê hemî dibine beşek ji gurkirina agirê di hundir Sûriyê xwe bi xwe de yanî. Bibûrin ez bêjim û moh ciyê mixabîneyê jî car caran em hêviyan ji xwe re çêdikin bi hin xwendinên siyasî yanî. Ev hêviyên ku em çêdikin jî dibê yanî dibê cihê ku xelk qurbaniya wê bide yanî. Yanî ew hêviyane xelkê dajo kuştinê, xelkê dajo penaberiyê, xelkê dajo wêrankirinê. Rojên îro opozisyona Sûriyê çi kesên ku dixwazin vê rejîmê birûxînin gerek li ber wê yekê bisekinin dabêjin ev şerê ku li ser sînor çêdibe xizmeta kê dike. Yanî ji viqasa kîlometr rejîm tê de tune. Ti kes şerê rejîmê nake, şerê xwe bi xwe dikin. Mamoste, ez neçar im ji axaftinên te bibirim ji ber ku dema me nîne. Zor spas ji bo nivîskar û rojnamevan Ronî Elî. Ti îro mêvanê Stûdyo Arkê bû gelekî spas bo şiroveyên te. Spas.